Dema te xweş be. Agahiyên berfirehtir di derbarê vê jimara giştî ya li bajarê Kobanê bê kirin. Ev jimar çi çi dixin nava xwe de wê çi û çi bê qeydkirin. Lewma amadekarî wê çawa bê jêrekirin kerem bi koşan va tê û kî pê radibe? Belê Aras dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Wekû te behs kir wê di serê vê heyvê de wê hejmarekî giştî yê li ser asta kantona Firatê wê were derxistin. Ev hejmar jî ne tenê ku wê şêniyên hane ku di em bêjin di kantona Firatê de dimînin wê tenê ew werin hejmartin ka rêjeyekî çiqas ji şêniyan heye. Lê kêlek şêniyan jî wê çi mal û milkên wan hene wê ew jî wê werin jimartin û gelek xalên din jî di kêlek vê yekê hene ku bi rastî jî me dixwest em mîvanekî xwe re beşdar bikin kesên hane berpirsyarî ku vê xebatê didin meşandin ku bêhtir em armanca vê yekê ji wan nas bikin lê bi rastî jî ji ber ku di ev bû zêdetirî meheke di nava liv û tevgerekê de ne êdî tîmên hane ku yê van hejmaran derbixin têne hazirkirin têne perwerdekirin. Gerekî wan li ser temamî asta Kantona Firatê heye tên gerandin. Lewra derfet çênebû ku bikaribin beşdarî bernameyên me bibin. Em bêhtir ku ji wan fêm bikin. Lê li gorî pirsiyara me, li gorî ku me ji wan em bê nas kiriye, ji xwe ev hejmara wê ji aliyê Nivîsgeha Plansazî û Hiljimariyê ya Kantona Firatê wê were derxistine wê ew bi vê xebatê rabin. Ji xwe me ku me behs kir ji niha tîmên wê têne hazirkirin ku li gorî ji me re dane diyarkirin wê zêdetirî 4000 tîm li ser asta kantona Firatê wê vê xebatê bide meşandin. Her tîmek du kes in wê li ser asta kantonê bên belavkirin. Wê vê hejmarê derbixin û qeyd bikin. Aras armanca vê yekê jî ev e ku Li gorî em bêjin xebatên xizmetguzariyê ku ji bo şêniyan û ji bo kantonê ku tê pêşkêşkirin, ji bo piştî ku ev rêje derbikeve ku çiqas şênî hene, çiqas mal hene, çiqas em bêjin heywan hene ku têne xwedîkirin, li gorî wê xizmetên ku pêwîst ku li gorî wê guhertin û plansaziyên xizmetê wê werin çêkirin. Ji bo em mînakekê bidin ku em bêjin Di mijara hejmara sûtemenî çiqas têrê dike, têrê nake her wiha heywanên hane ku di herêmê de heyî ku têne xwedîkirin çiqas derman, tiştên ji bo wan pêwîst dike, çiqas pêwîstiyê wê heye, çiqas têrê dike, têrê nake. Li gorî hejmarên ku derbikevin êdî wê ev xebatên xizmetguzariyê carek din li ber çavan re werin derbaskirin û projeyên ku bikaribin li gorî hejmara derketiye ku xizmetan pêşkêş bikin. Aras niha pelgek dest min de heye. Ev ku pelika ku wê ji her malbatekê werê tijîkirin e. Ez dixwazim niha vê jî ji we re şûrve bikim. Ji xwe ku bi erebî jî hatiye nivîsandin. Ka wê rêje wekû me behs kir gelek tişt tê de hene. Ne tenê wekû çend malbat in yan jî her malbatek çend kes in. Ne tenê bi wî rengî tê girtin. Gelek agahî di vê ewê de hene. Ez dixwazim niha ji we re vê şûrve bikim. Yanî ji xwe li jora peligê nivîsandine hejmara şîniyan ya sala 2025 an di jêr wê de ku hejmara peligê heye. Tîmên hane ku derdikevin wê hejmara peligê binivîsinin. Her wiha hejmara netewî ku tê naskirin bi zimanê herêmî reqemil wetenî kesî hanî ku wê malbatê xwedî dike, kesî em bêjin mezinê wê malbatê tê nivîsandin. Her wiha ji kîjan bajarî ye? Me behs kir ku li ser asta kantona Firatê ne tenê wekû bajarê Kobanê lewra kîjan bajarî dimîne her wiha yan jî kîjan navçeyê yan jî kîjan gundî dimîne ew jî hatiye diyarkirin ji kîjan komîne ye her wiha dawî de jî kûda malbatê wê her malbatek wekû kûdekî wî hebe kûda wê tê nivîsandin li jêr wê ku hejmara endamên wê malbatê çend kes in. Dema derbasî malbatek bibin çend kes di vê malbatê de hene. Beriya ez temam bikim ez dixwazim vê jî bal bikişînim. Yanî ev her kesekî ku em bêjin zewicî ye, hevpeymana xwe yê zewacê heye, ku dibe eqd zewac em bi zimanê erebî ku dibêjin ew hebe, ew tê wekû malbat tê hesibandin. Li gorî wê ev agahî jê têne girtin û têne hêjmartin. Me behs kir ku hejmara endamên malbatê çiqasan e. Ji kîjan netewê ne? Te dît gel. Taybet kantona Firatê de gelek netew hene, Kurd hene, Ereb hene. Li kîjan netewê ne? Her wiha ola wê malbatê çi ye? Li kêlek wê hejmara telefonê yê wê malbatê. Di binî wê de kirine rewşa cihê ku lê dîmnê, mala ku lê dîmnê. Ew mal bi çi rengî ye? An wekû bînayet em bêjin taq in yan jî em bêjin hewşên normal in, bi erebî got wê hewş erebî hewş e yan jî di konekî de ye yanî û çend ode ne yanî dema ku hewş be yan jî bînayet tebeqe be ew mal çend odan pêk tê çiqas em bêjin ferehiya wê çiqas heye. Di bin wê de jî ku ev mal ya yanî ya wê malbatê ye yanî yan jî bi kirî ye. Yan jî te dî em bêjin şêwazek dî jî heye rehnî ku kesek peran dide şûnê hewşê digire heya ku ew peran vegerîne. Yanî gelek agahiyên derbarî mala de ku ev kirî ye yan jî ya ya wê malbatê ye yan jî rehîn hatiye dayîn. Her wiha cihê ku yanî em bêjin ew malbata ku li Kobanê dîmne yan jî niştecihên resen yê Vî bajarî ne yan jî koçber in ku ji deverekî din di encama êrîş û şerên hane ku li Sûrî de qewimîne, yanî şêniyên resen in yan jî ji koçber in ji deverekî din hatine. Li kêlek wê piştî em bê ev agahî çi agahî tê ku em bêjin navnîşana wî ya berê li kê derê bû, yanî beriya koçber bibe li kîjan bajarî dima li kê derê dima li kîjan gundî bû. Wê tê nivîsandin. Di kêlek wê de a rast ew heye, çi mal û milkên xwe hene. Yanî ev malbat mal û milkê wê çi heye. Wekû em bêjin erdên yên çandiniyê, zeviyên yên çandiniyê. Ev zevî avî ye yan jî bejî ye tenê ser baranê yan jî ev mesela zevî wî dar in. Yanî gelek Kobanî wekû tê naskirin gelek ji wan darê wan hene. Hejmara wan daran çiqas heye? Hejmara hektarên van erdan çiqas heye? Wê ev jî ji van malbatanan werin girtin, werin hejmartin, werin naskirin. Li alî din aras ku em bêjin çavkaniya hene ku em bê debara xwe ser dike, tiştê ku debara xwe ser dike, mesela li ser çandinî dike an li ser ticaretê dike an li ser pêşesaziyê dike yan jî ku karmendekî ji karmendên rêveberiya saziyên rêveberiya xweser e yan jî ku karekî taybet dike. Her wiha li kêlek wê jî ku tiştên din yanî heger ne yek ji vana bê xebatekî din tiştekî din dimeşîne ku wê ew were nivîsandine. Di binî wê de aras ev heye ku rewşa wî aborî bi çi rengî ye. Yanî gelekî feqîr e yan jî feqîr e her wiha yan jî rewşa wî ya aborî orte ye. Li kêlek wê yan jî debara xwe bi şeklekî dibe yan jî kok bê kar e yanî rewşa wî zehmet e bê kar e û salane çiqas pere di va xebatên ku dide meşandin çiqas pere dikare werbigire yan çiqas pere jê re derdikeve. Di cihê wê de ev rewşa aborî bû li kêlek wê yê em bêjin xizmet Çawa jê re tê kirin vê malbatê re, vê malê re ku em bêjin destpêkê yê kehrebeyê yanî çavkaniya wî kehrebê ji kur tê, kehrebeya xwe ji kê derê werdigirê ku ji şebekeya kehrebê ya ku ji alî em bêjin desteya enerjî ve hatiye belavkirin ji wê yekê digire yan jî ku ji ser enerjiya rojê ku taqa şemsiyê jê re dibêjin kehrebeya xwe tenê ji wir digire yan jî ji ambêran digire ku jenetorê ambêra hebin Ji ambêran digire yan jî wî em bêjin jenetora wî taybet heye kehrebeya xwe ji wir digire. Yanî ev jî wekû yê em bêjin alî xizmetê alî kehrebê de di alî ava vexwarinê de ku ew jî dikê bêjî heman tişt e ku ji şebekeyê hane ku hatiye hazirkirin ji alî em bêjin saziya ava vexwarinê de yan jî ku bîrekî wî taybet heye ji wê avê digire yan jî ku avê ji kesên ku avê difiroşin nava bajêr de yan jî avê ji wî werdigire. Alî qelezasyonê de jî ku ew jî şebekeya hane ku hatiye amadekirin di bajêr de wê bi kar tînin yan jî ku kortekî normal hatiye kolandin ku ji bo qelezasyonê tê bikaranîn yan jî wek rêbazekî din ku kar tîne vî rengî nivîsandine. Alekî din aras ku Em bêjin xwedîkirina heywanan yanî alî heywanan çi em bê milkê xwe heye ku ev jî pez tê hesibandin û her wiha çêlek jî. Ku çiqas xwedî pez be çiqas pezê xwe heye, ku xwedî çêlek be çiqas çêlekê wî heye yan jî em bêjin cihekî din jî nivîsandine ku wekî din çi heye. Yanî ji bilî pez û çêlekan ku tiştekî din di warê xwedîkirina heywanan de hebe wê ew were nivîsandine. Ev alî hejmara mal û milkên wê malbatê ku çi heye, çi tine, çawa jiyan dike, xizmetguzarî çawa ji bo wî tê pêşkêşkirin, ev wekû me niha anî ziman ev heye. Alî din ku wekû kes, êdî agahiyên derbarê kes yê ku têne komkirin, yanî li vir nivîsandine nav, navê bavê û paşnavê wî were nivîsandine. Di kêlek wî de navê dayika wî, dayika wî çi ye, her wiha zayend çi ye, kîjan dîrokê hatiye em bêjin ji dayik bûye, li kê derê ji dayik bûye, rewşa malbatê çi ye, her wiha asta xwendina wî heye kîjan astê xwendiye, niha çi xebatê dike, çi karî dide meşandin, di kêlek wî jî nexweşiyên hane giran çi pê re hene. Yanî te dî gelek nexweşiyên giran taybet vê demê dawî de ji pêş ketine wekû seratan her wekî din nexweşiyên hene em bêjin yê giran pê re hene tune ne û cureyê wê nexweşiyê çi ye. Di aliyekî din de di vir de Aras wekû tê zanîn yanî Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevahî Sûrî ku di şerekî giran re derbas bû ku taybet Bakur Rojhilatê Sûrî jî gelek em bêjin êrîş ser Bakur Rojhilatê Sûrî de hebûn gelek ku kes him gaziyên şer hene, kesên ku wendayî jî hene ku dema derbasî Helebê dibûn ya cihekî dibûn ji aliyê çeteyê van dihatin girtin, wenda dibûn ku heta niha jî agahî derbarî wan de tune ne. Ev jî hatiye nivîsandin ku li vê derê çi dinivîsîne ku kesên wendayî, kesên gaziyên şer û kesên hane girtî ku agahî hene ku hatiye girtin ji alî em bêjin Kîjan komên çete bin yan jî ku tê naskirin ji alî kê ve hatiye girtin wê tê nivîsandin. Ku li kê derê girtiye, kesê ew kesî gaziyê şer cureyê gazîbûna wî kurd e ye bi çi rengî ye û heger koçber e wê binivîse ku koçber e û li kê derê. Ev in agahiyên ku wê ji aliyê tîmên hane ku Ofîsa Plansazî û Hiljimariyê ku wê dest pê bike li kantona Firatê ku niha di van bû zêdetirî meheke wekû me behs kir ev xebat amadekarî jê re tê kirin ku wê zêdetirî 4000 tîm li ser asta kantona Firatê wê dest bi vê hijmarê bikin ew jî di siyê mehê de ku di siyê mehê de wekû biryar wê qedexeya derketinê û çûndin hatinê hebe her kes divê ku di malê xwe de be demê ev tîm derbasî gel wan dibin Ku ev agahiyan bi awayekî rast û bi hejmarekî durist were komkirin ku wekû me behs kir ji destpêka ku armanc ji vê yekê li gorî hejmarên heyî, li gorî van tiştên me anîne ziman ku wê werin hesabkirin, li gorî wê wê xizmeta vî gelî, xizmeta vî bajarî wê di ber çavare were derbaskirin wê hîn proje ji bo van hebin ku bi awayekî baştir xizmetguzariyê pêş bixin û bikaribin projeyên Hîn bêhtir di bajar de û li gorî hejmara heyî, li gorî tiştên heyî ku xebatekê bidin meşandin. Belê Mihemed bi rastî îro me te jî westand yanî tu jî hema hema bi qasî wan tîmên goyê bigerin westiya ji bo parvekirina van agahiyan em spasiya te dikin mala te ava ku di baweyekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.